Em wekû Wezareta Karebê hemî palpiştiya me dê bo rêveberiya belavkirina kareba Zaxo ku nuke rêveberiye çunkî ewlewiyet bo çend sekterekê dî dê carê teamil wekû dê birine rêveberiyê giştî bes em jî dê teamilê li gel evê rêveberiyê kin wekû rêveberiyeka giştî di warê dabeşkirina karebê de bes xelkê xwe dinya dikin ku sekterê karebê hemî palpiştî dê bo hebît û çi rêveberiya giştî bît û çi rêveberî bît ew palpiştiya berî nike hebûye dê hebît û dê zêdetir çunkî kabîna nehê kabîna çaksazî û xizmetguzariyê Gotin û kiryar wê êk in. Ne tenê bes gotine em xelkê xwe piştrast ken. Ewa mumkin bî dûf îmkaniyata da texsîrî naête kirin bo îdara serbixweya Zaxo. Her wisa projê pîverê zîrek qûnaxêt baş yê çûn ku nuke zêdetir melyonek û 64,000 pîver yê hatine danan. Zaxo jî bareka baş jê hebûye û înşallah li nêzîk qeza Batîfa jî dê dest bi kar bît û ev proje encamê tu êkcarit baş in û encamê baş dê hebin û bê teklîfek li ser hawlatî û dê bîte sebebê başkirina hebûna demjimêrên karebê li evê îdarê.